Deniz Çiya, navê wê rastîn Zeynep Kirdelî, keça delal ya ji Efrînê ku çekdarên murtezeqên Artêşa Erebî ya Sûrî li Şêx Meqsûd ew ji qatê siyan ji avahiyekê avêtibûn. Heta ku Kurdek li dinyayê mabe wê dîmenên avêtina wê şervana şirîn di wijdana her Kurdekî de zindî bimîne. Ez ê îro ji we re behsa qehremaniya Deniz bikim. Min ji we re dawî, dawî soz, dawî gotin, dawî peyamên Denizê anîn. Deniz temaşevanên hêja berî ku şehîd bikeve çi gotibû? Dibêje, dijminê ku ji bo tevahiya cîhanê û xelkê herêmê bi taybetî ji bo jinan xetereke mezin e, dibêje em dorpêç kirine. Lê gelê me bila bizanibe, çi dibe bila bibe, em ê heta nefesa xwe ya dawî şer bikin. Deniz dibêje. Dibêje tiştek ji parastina rûmeta gelê me girîngtir, bihatir tune ye. Binêrin. Çi soz dabû? Em destpêkê li vîdeoya avêtina Deniz Çiya temaşe bikin, piştre hûn ê bibînin ka çi soz dabû. Ev Deniz e temaşevanê nêşa. Binêrin. Paşmayekî DAIŞ'ê, murtezeyekî, murtezeqeyekî çekdar ku di nava artêşa Erebî ya Sûrî de cih digire, keça Kurd ya Şêrîn ji qatê sêyem li Şêx Meqsûdê davêje. Min got heta ku Kurdek li dinyayê mabe wê tu caran vî dîmenî ji bîr neke. Amara jî heye temaşevanên hêja. Amara. Amara kî ye? Ew jî keçeke ciwan e ku ji aliyê çekdaran ve hatibû şewitandin. Heta niha termê wê nehatiye dîtin. Amara li gel 12 kesan li nexweşxaneya Şehîd Xalid asê mabû. Dema ku çekdar nêzikî nexweşxaneyê dibin, bang dikin, çekdar bang dikin. Dibêjin çekên xwe deynin, xwe teslîm bikin. Piştre çi dikin çekdar? Bombeyan davêjin nexweşxaneyê û wan şervanên Kurd bi saxî dişewitînin. Îro bavê wê Mihemed Xelîl ji Rûdawê re axivî. Bavê Amara dibêje, Amara şehîda her çar perçeyên Kurdistanê ye. Amara şehîda Şêx Meqsûdê. Dawî peyama wê ji bo bavê wê ew bû, Ez hevalên xwe bi cih nahêlim. Amara Xelîl li gel şehîdê fermandar Ziyad Heleb bû li Şêx Meqsûdê. Derbarî wî şerî de Amara bi bavê xwe re axivî bû û gotibû, Bavo, Şer dijwar e. Got baba cî mî teng e, hevalê min min xelas kirine, ez hêza hevalê xwe naterkînim, ez hevalê xwe şûnê xwe nehêlînim. Digot, got baba şerê dijwar e, min gotî li kê ye, got Şêx Mexsûd li xerbê me, min got baba ez tê me. Ez sibe ziwe zû rabûm çûm, min nedî jî. Şer çêbû, em fîtî fîtî me Semîra re derketin kî. Ez xwe şerî Heleb dabûm, ez xwe Heleb çûm Heleb, çûm bavê ketim. Amara di temenekî piçûk de rûbirûyê şerekî tund bû. Bavê wê dibêjê, Amara şehîda her çar parçeyên Kurdistanê ye. Bavê şehîdê şehîdê hemû Kurdistanê, her çar parçeyê Kurdistanê ye. Bira xwîna va şehîda me erdê neylînin. A min çû Xwedê tevîşê bê, serê min bî bilind e, bira şehîdê me dinerin. Heta niha cenazeyên Amara û hevalên wê nehatine dîtin. Di dema girtina taxan de gelek dîmenên binpêkirinan ku ji aliyê çekdarên Artêşa Erebî ya Sûriyê ve hatine kirin belav bûn. Çekdaran sivkatî bi termê şervanan kirin, term şewitandin û ji banan jî avêtin. Dayê gerîlla me li serê wan çiya me heya azadî hebe tev bi xwîna şehîda me lê dayê.